Niha jî berê xwe dime cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ji welatê Ferense bi awayekî rasterast bi me re ye ta ku em bêhtir gotûbêjiyê li ser tevgera Rûsî ya vê dawiyê bikin ku di layekî daxwaza vekişana hêzê Tirkiye kiriye û niha jî vekişana hêzên Amerîkî weke nameyeke zerar ji bo Kurda dibîne. Mamosta Fuad demê te baş bê beriya hemû tiştekî. Di dema dawî de tevgera Rûsî gelek bihêz bûye ser asta Sûriyê bêguman bi taybetî û behsa Kurda jî dike. Yanî ev tevgera Rûsî em karin bijin çi hatiye guhartin di hevkêşa siyasî de heta ku Rûsya bi vî awayî ha niha hatiye ser hêlê li şûna Amerîka, Amerîka bêdeng e vê dema dawiyê û Rûsya lêdwan li ser lêdwanê didê. Çi guhartin çêbûne? Belê silav û rêz. Rûsya ji roja yekemîn de piştgiriya rejîmê kiriye yanî û 2015 bi rengekî leşkerî daket û wê çaxê rejîm gelkî zeîf bibû serê 20% di destê wê nemabû lê xwîn pêv anî û ew xurt kir. Anha Rûsya dixwaze rejîm bi şeklekî fermî û qanûnî bi ser keve yanî û kar di vî warî dibe yanî bi xurtî hebû şeş meh dibe gera wî çû dewletê Xelîc û Misrê û wek we jî di nûçeya xwe digot mixabin Amerîka bê deng e. Diyar e Amerîka nema gelekî mijûl e bi pirsgirêka Sûrî şûn didayî û ne gelekî den mijûl e heta bi rewşa Rojhilata Navîn bi giştî yanî ew leşkerê xwe kişand ji Efxanistanê ev nîşaneke gelekî xerab bû yanî. Fe hevalbendê Amerîka aniha giş bitirsin û danûstendinê bi Rûsar dikin di vî warî de yanî û dibînin û bedîl ji vê rejîmê jî nema yanî ew bedîlekî demokratî nema ek bedîl hebe bedîlekî îslamî be û mujtemeê dewlî qebûl nake yanî bedîl îslamî be. Ev ji hêlekî. Hêla din de yanî Amerîka siyaseta wê di Rojhilata Navîn de, di Sûrî de cediyên ne zelal e yanî. Bi rastî jî metirsiyekê çê dike rokê bêje ez ê xwe vekişînim yanî. Vegotina Rûsa ne ji valabûnekê tê. Lê doza wê. Mamoste Fuad pirs di vir de ye. Niha dema ku Alexander Lavrentiev vê gotinê dibêje yanî vekişana hêzên Amerîkî ji Efxanistanê bi nameyeke ji bo Kurda. Di vir de Lavrentiev dixwaze çi ji Kurda re bêje? Çi bikin pêşerojê de? Di baweriya min de ne name ji bo Kurda tenê ye yanî name ji xelkê herêmê gişî re ne û Amerîka nema amade ye bi leşkerê xwe dakeve van dewleta û şer bike û û tedhiyata deyne. Nemûna Efxanistanê û Iraqê li cem wê bi rengekî negatîf vegeriya yanî xelkê wê hat kuştin, milyarat danîn taliyê tiştek bi ser nexist. Iraq ket nav lepê Îranê û hûn dibînin bi îro êrîşa li ser leşkerê Amerîkî li Iraqê tê û tevî gelek jî şûn dida vekişandin, mimkin e êdî jî vekişînin. Bi mentiqa ew ê bi rastî xuya ye û tefahumek wan û Rûsa wê di vî warî de hebe eger Rûs hinek tenazulata bikin di warê Ukrayna de û di warê Ewropa de û di warê sîlahê newewî de. Em zanin danûstendinek Amerîkî heye di ser mistewa xubera a ji bo melefê Sûrî û ev diyar e ew ê Sûrî bêtir teslîmî Rûsa bikin yanî. Tiştê Amerîka dixwaze ji Sûrî û ji Rûsa parastina Îsraîlê jê pê ve ne petrol di bala wê de ye û ne behr di bala wê de ye û ne pêwistî wan e. Ema doza wî ji bo Kurda di baweriya min de doz ji bo PYD'ê ye yanî ew dizanin Encûmena Niştimanî Kurdî di rikberiya Sûrî de ye fe ew dozê PYD'ê dikin. PYD jî bi rengekî pozîtîv li vê dozê nerî û daxuyanî jî derxist û got em amade ne. Lê bi qabil li hêla din rejîm tu amadiya bûna xwe nedayê. Hûn dizanin di van salê borî de gelek danûstendin di navbêna PYD û rejîmê çêbû, rejîm tiştek neda PYD. Baş e mamoste Fuad ez ê bêm ez ê bêm te behsa yek ji armancên Amerîka kir ku bes parastina Îsraîl e. Beriya demekê Doktor Fewzî Curcis li ser zarê berpirsên hin aliyên ku ji Koşka Spî nizîk dibêje di civîna dawî ya Putin û Biden de hinek rêkeftin hatine kirin. Bi wî rengî ku behs dike dibêje Amerîka wê piştevaniya xwe ji Qesedê bide, alîkî Amerîka piştevaniya opozisyona Sûriyê bi yekcarî nake, Amerîka wê hêzên xwe ji Sûriyê vekişêne. Li hember de Rûsya nahêle çekdarên Îranî nizîkî sinûrê Îsraîlê bin û wê rê bide Îsraîl êrîşa di nav xaka Sûriyê de bike. Di heman demê de piştevaniya Tirkiye nake bi sîstemê S-400. Yanî ev şêweyekî rêkeftinê eşkere bûa jê. Yanî di vir de em karin bijin çi di pêşerojê de û nêzîk wê bi cî bibe eger ev rêkeftina Amerîkî derkeve rast Amerîkî Rûsî. Yanî hîna tu rêkeftin bi ser nebûne lê danûstendin heye me got û li Cinêvê ew danûstendin berdewam bû yanî. Wek wî gotiye tiştekî rast dibe. Îro Amerîka piştgeriya opozisyona Sûrî nema dike. Opozisyona Sûrî îro bes ji qîbel Tirkî û Qeterê tê alîk wek dibê deemkirin. Ema Qesedê heya niha di bin siya Amerîka de ye û dema Amerîkayê ye. Lê Rûsya Çi qedimandê wê çi biqedimîne di vê danûstendinê de li sibê rejîm dîsa xwe ne ber tiştekî yanî teslîm bibe vî rengî min ne bawerê Qesedê ya din pirsgirêk heye gelo Amerîkayê wê ew ê derfetê bide Qesedê gehere ew rejîm peymanekê çêkin ev jî hîna ne zelal e yanî. Berê nedihişt yanî gelo vê derbê bihêlê ya na dema Trump de nehişt yanî. Lê anha dema Biden de ew ê bihêlê ya na di baweriya min de girêdayî yê bi rêkefti vê rêkeftina a Fewzî Cebzî qal kir ew Rûsa bigihên tiştna bi hevdû re û wek min got mesela emnê Îsraîl ew a sereke yê li cem Amerîka ji bo Sûrî û DAIŞ a dudayî. Baş e mamoste Fuad eger ew ku Fewzî Curcis daye xuyakirin tu jî dibêjê gotûbêjî di derbarê de hatine kirin. Yanî niha ev e çend saleke behsa proje Amerîkî Rojhelatê Çemê Feratê dihate kirin ku Amerîka wê projeke wê ya taybet wê dirê heye û rê nadê rijêma Esed vegerê. Lê weke ku niha tişta tê zelalkirin hin bi hin yanî Amerîka Heman siyaseta Trump beriya niha ku digot me vekişin Sûriyê heman ew siyasete bi cî dibî û gelek hêvî hebûn li ser siyaseta derve ya Joe Biden ku digot guhartinina mezin wê Sûriyê de çêbin. Yanî di vir de ev hevkêşa haya siyasî Amerîka û Rûsya wê çi bere pêşmiqabilî hev bidine hev heta ku ev tenazula va tenazula ji vir re dikin. Yanî siyaseta Amerîkî bi rastî gelek guhertin tê çêbû û bi pêla bû. Destpêkê hûn dizanin Hillary Clinton di dema Obama de digo rojê Esed hindik mane û sefîrê Amerîkî çû Hemayê û ket nav xwepêşendanê di Hemayê çêbû û xelkê hêvî girêdan gelo Amerîkayê piştgeriya şoreşa Sûrî bike û di pê re ew kîmyayî çêbû, ew xeta sorî Obama derbas bû, rabû eslê selehê kîmyayî hinek ji Sûrî stendin û Obama 2015 di peymana bi Îranê re îmze kir ku ji îro pê ve pirsgirêka Sûrî neynin cem me û ez nema vala min jê re eslen wek divê xwe pê mijûl bikim. Bi pişta xwe da û ji wê çaxê de bi rengekî selbî Amerîka bi krîza Sûrî re dan û stendinê dike. Tiştê îro dixwaze divê bera rejîm hinek islahata bike ew rikberiyê li hevdû bikin û qerara dewlî hinekî jêr kar bibe. û di vî warî de lê wê dexta me xurt jî nake gi qerara dewlî ciyê xwe bibîne yanî yanî ew dexta xurtî gi Rûsya nake gi ino ez nahêlim eyî gavek bê meşandin di hundirê Sûrî de gi tu xwe dûrî qerara dewlî dide bi bes gotinin û ser zimanê wezîrê derve ya cegerê wezîr. Ev gotinana derdikevin. Li ser erdê tiştek tune. Li ser erdê Rûsya îdara melefê doseya Sûrî gişî dike û metirsiyek cedî heye Amerîka mecalek fire bike ji Rûsya re û her Îsraîl razî bike û jê pê ve mesûliya DAIŞ ji we tê xwestin û ez ê ji xwe bi şûn de bidim û ji Qesedê re bêje wek ji ê Efxan re got lîstik bi dawî hat. Ev haya metirsiyek cedî bi rastî çêdike li bê eyî peyman bê çareserkirina pirsgirêka Sûrî, bê çareserkirina pirsgirêka Kurdî, Sûrî dîsa vegere rewşa berê. Yanî mamosta niha em ê bên li ser asta kurdî yanî ku hêviyên mezin ew navçeyên kurdî ku mane niha ji ber hebûna hêzên Amerîkî ne rijêma Esed karê vegerê û ne Tirkiya jî karê êrîş bike. Yanî niha bi vê sînaryoya ku te behs kir dixwazim pêşeroja Kurdan doza kurdî çi dimênê di Sûrî de? Yanî wê çi ji deverê werê bi giştî? Bina yanî ez dixwazim mana Esedê wek leşker wek te jî got di li bin rehma Amerîka de ye. Amerîka xwe bi şûn de bide ya ew ê Tirkî derbas bi û wê şerekî wek Efrînê wek Serê Kaniyê bike û wê gişî destê xwe xe ya wê mecbûr bibe destê xwe bide rejîmê wek Rûsya dixwaze. Rûsya dibêje û ême ez tu tefahumê bi rejîmê re neke ez piştgeriya te nakim û Amerîkayê dev ji te berde. Fe ev jî dextek Rûsî li Qesedê dike û xiyara li ber te gelekî teng û zeîf e divê Hayê te ji te hebe Amerîka xwe bi şûn dida kesî te ew ê tune be ez ê kesê te bim ez ê xwediyê te bim lê şertê me heye divê tu danûstendinê bi rejîmê re bikî. Di Rûsya di vî warî de gerek ew jî dextê rejîmê bike ge karibe guftûgoya Qesedê û rejîmê bi rengekî baş û çareserkirinekê ji pirsgirêka Kurdî re we illa Qesedê bîkûn 12,000 şehîd danî, 25,000 birîndar danî û Kurd jî milyonek penaber bû û tiştek jî bi ser nexist û wek Efrînê û Serê Kaniyê jî bi serê Kurda bê. Rewş li cem me ne zelal e û metirsî cedî ne Min bi hêvî ne mere karibe bi rengekî bînfirebûn li ser van mesela bisekine, ew jî ji Qesedê tê xwestin ke karibe ev danûstendina kurdî bi ser xe û wek xelkê herêmê jî em bigihên nerînekê bi hevdû re bi erebê wê bi siryanê wê belkî wê çaxê mere weke quwakê çêkê mere bêje 5 milyon heye di vê herêmê de ev doza wê ye. Wê çaxê mumkin e bêtir hinek giranî hebe di dan û stendinê de. Ne wilo be rewş gelek xerab e. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.